Hêzên Asayîşa Navxweyî li bajarê Helebê ku girêdayî Rêveberiya Xweser in, êrîşeke berfireh ya çekdaran jî li ser taxa Şêx Meqsûd û taxa Eşrefiyê û Benî Zeyd pûç kirine û ji nav têk şikandine. Ev sê taxên ku Kurd piraniya wan Kurd in. Di encama rûbirûbûnekê de hêzên emnî karîne çar wesayîtên çekdaran ku çekên giran jî li ser bûne bi temamî têk bibin û têk bişkînin. Her wiha hatiye ragihandin ku hejmareke zêde ya çekên êrîşkaran jî dest bi ser de hatiye girtin. Hindek êrîşkir hatine kuştin, hindek jî birîndar bûne. Ev jî rewşa niha ye li taxên Kurdan li Helebê. Temaşevanên birêz binêrin hîna jî rewşeke aloz e. Hîna jî doman û toz li esmanê vê taxê ye, dengê teqeyan jî tê bihîstin. Li ser banan ve xuya ye ku çi rewşeke awirte li wan taxên Kurdan hene di nava Helebê de dîmenên demek beriya niha li taxên Kurdî ne li Helebê.